Li Efrîna Rojavayê Kurdistanê û gundewarê wê grûpên çekdar di binpêkirin û dizî û talankirina mal û milkên welatiyan û samanên siruştî de berdewam in û ev e demeke zevî û zemîna mal û dukanan li hin deveran dikolin bi mebesta diziya şûnwaran. Rewangeha Sûriya Mafê Mirovan belav kir, grûpeke çekdarên ji aliyê Tirkiyê ve piştevanî kirî roja Duşemê şeşê Çileya 2020 ê li gundewarê Efrînê proseyeka rûxandina hin dukan û navendên bazirganiyê encam dan. Rewangehê eşkere kir ku grûpa bi navê Silêman Şah hejmarek dukan ser bi mizgefta jêr ya navçeya Şiyê ve xira kirin û tev anîne xwarê û armanc ji wê proseyê lêgerîna şûnewarine li deverê û diziya wan e. Her wiha jê dernexwecehî beriya niha belav kirin ku di şazdehê ber çileya borî de çekdarên grûpa El Hemzat proseyên lêgerînê li şûnwaran li gundê Çoqê li gundewarê Efrînê bi heman armancê encam dan. Jêderê her wiha da zanîn ku grûpa El Hemzat ji destpêka meha duwazdan ya sala 2019 de ev prose dest pê kiriye û gelek dever û cih kolan e û li şûnwaran geraye. Weke gora Şêx Cemaliddîn ku di navbera gundên Çoqê û Kokan dikeve. Her wiha eşkere kirin ku çekdaran kîsek û barekî nixumandî ku tu kes ta niha nizane çi di wan de hebû, ji deverê veguhestine Efrînê. Girêdayî vê mijarê hejmarek çalakvanên Efrînê belge kirin ku grûpên çekdar di tebaxa sala 2019 de şêrê Eyndara yê şûnewarî ku yek ji giringtirîn şûnewarên girê Eyndara yê şûnewarî ye li Efrînê. 12 tane û nêzîkî sê mitr û nîvan dirêj tê dizîn. Serbarî, tekezkirina proseyeka kolanê bi alavên kolanê yên giran, rûxandina wî girî û bikaranîna wê ji mebestên leşkerî re, herwiha çekdaran zêdetir ji 400 parçeyên şûnewarî li Efrînê dizîne, ew yek belge kiriye. Lê tevî bangên şermezarkirinê û rawestandina van binpêkirinan ta niha dengê zarên Efrînê û Kurdên Rojavayê Kurdistanê ji aliyê civaka navdewletî û UNESCO û rêxistinên navdewletî ve nehatiye bihîstin û dizî berdewam e. Ji destpêka kontrolkirina Efrînê ji aliyê Tirkiye û grûpên çekdar ve, hin grûpên çekdar bi proseyeka plankirî hewlên guhartina demografî dikin û gelek mal û milkên welatiyan desteser kirine û derbederên Ereb yên bajarên din yên Sûriyê û malbatên çekdar li malên Kurdan bi cih bûne û astengî û binpêkirin berdewam li dijî Kurdan tên kirin. Her wiha dizî û talankirina şûnwar û samanên Efrîna Rojavayê Kurdistanê ji bilî ku binpêkirin û kiryareka dûr ji rewiştên mirovatî ye, di çarçoveya ji şêwexistina resenî û dewlemendiya bajarên Kurdî li Rojavayê Kurdistanê tê.